Zêde ser serdana du rojiya Serok Barzanî ya ji bo Bexdayê û civînên giring gel aliyên serkirdeyên Sunne yên Şîe ji hemî aliyekê ve em rast tên. Xatû Newal Mûsewî şirovekara siyasî ji Bexdayê payekê rastexwe di gel me de be. Newal xan gelek gelek spas ku hîn gel me de ne. Gela carat hate gotin ji bo çareserkirina pirsgirêkên nava Iraqê de pêtivî bi destên derekî heye ji welatên cîran çi yên Sunne bin çi jî yên Şîe bin lê Van destpêşxeriyên Serok Barzanî ji bo Bexdayê û çareserkirina pirsgirêkan çi têgehiştinek dirust be? Bi rastî jî Iraq pêdivî bi destên derekî heye ji bo çareserkirina pirsgirêkan yan jî Iraq bi xwe dikare pirsgirêkên xwe bi kesayetiyên karîzmayên weke Serok Barzanî çareser bike? نعم تحية طيبة لحضراتكم لجميع المشاهدين وشكرا على الاستضافة. Bi rastî ev gaveka pêşketî bî ya seredana Serok Barzanî ji bo Bexda dibe ku gavên gelek mezin bêne avitin di navbera Herêma Kurdistanê û Bexdadê de li ser wê seredana mezin a Serok Barzanî ji bo Bexdayê da ku Niyazpakiya Herêma Kurdistanê da ku ji wan re biçespîne ku wan helwestên niştîmanî hene. Serok Barzanî pabendbûna xwe bi nasnameya Iraqî ya niştîmanî nîşan da bi vê seredanê ku rastî kak Mesûd Barzanî di heman demê de ku kesatiyekî mezinê Kurd e, di heman demê de nasnameya Êraqî jî ji bîr nekir. Ev seredan pêşketineke gelek mezin bû di peywendiyên Herêma Kurdistanê û Bexdayê de. Di heman demê de ku gelek pirsgirêk hene divê werine çareserkirin û Serok Barzanî roleka wî ya mezin di vê yekê de heye. Gotina wî li ser serkirdeyên Şîî û Sunî heye. Di heman demê de ew giringiyê dide aramiya li Iraqê. Ew aramiya ku divê tu destewêrdaneke derve nebe, ew destewêrdanên ku dixwazin Iraq bikişînin nava aloziyan û nakokiyan ku Iraq cihê wê vê yekê dixwaze. Taybetî piştî şerê li Xezzeyê û niyetên ku dixwazin şer berfireh bikin li başûrê Libnanê her wiha li Îsraîlê. Ez bawer im ev gava mezin ya Serok Barzanî destpêşxeriyeke mezin e da ku nameyên bêhnfirehiyê, nameyên baş bo aliyên Iraqî bişîne ku wê ev pirsgirêk werine çareserkirin. Serkirin û da ku Êraq newê kişandin ji bo fitneyeke taîfî yan jî şerekî berfireh. Lewma ez bawer im ev gav wê gelek encamên baş li pey xwe bîne, taybetî piştî wan hevdîtinên mezin ku Serok Barzanî digel aliyên Êraqî birêve birin. Hemû jî nêrînin baş hebûn, nêrînin erênî hebûn li ser wan civînan. Newal Xan êdî destpêşxeriyên Serok Barzanî hemî rehendên niştîmanî ji bo parastina Iraq û serweriya wê, parastina ewlehiya wê xwe vedigirin. Demê derbas bûyî de gele cara pirsgirêka nebîna baweriyê heye. Piştî vê seredanê û hemî tiştê dî piraşkawane bi eşkere hatîne behskirin ji aliyê Serok Barzanî ve heta çira de Ew bawerî dê mukum be, karê hevbeşê pêk ve di nêvbera Sunne û Şîe û Kurdan de dê zêdetir bibînîn. Ez bawer im serkirdatiya Serok Barzanî xuya ye vî demî de ku niha civînek di navbera Aliyên Sunne hene, civîn birêve çûne. Serok Barzanî û daxwaza wî ji bo mala Sunî ku ev yek nayê ji bîrkirin, nayê windakirin jî ku gelek nakokî hene ku nagihin rêkeftineke siyasî ku divê hemû alî aliyên Iraqî li ser rêk bikevin. Ew jî yek ji wan jî derbarê serokê parleman jî nakokî hene ku gelekî ev mijar gelekî dirêj kir ev dirêj kir maweyekî şeş heta heft em derbasî manga heştê bûne heta weke niha parleman bê serok e ez bawerim ev civîn wê encameke baş li pey wan hebin ez bawerim ku wê hemû aliyên siyasiyên Êraqî wê nêrîna Serok Barzanî qebûl bikin ji ber ku kesayetiyekî hişyarî ye, kesekî xwedî nêrîn e û hemû alî bi gotina wî dikin û hemû alî jî dizanin ku ev qonax qonaxekî gelekî metirsîdar e, divê hemû alî li ser van pirsgirêkan rawestin û bigihine çareyekî çareserî wê pêşinyarkirî bin. Divê bigihine rêkeftinekî, divê hemû jî alî hişyar bin ku Serok Barzanî di van civînan de behs dema ku li gel Sûdanî bû got got ku hin niyet hene divê hin niyet hene ku divê ev pirsgirêk çareser bin lê divê li ser erdê ev çareserî bi cî bibin divê xalên rêkeftina werine bicîkirin. Ez bawerim. Heta weke niha ew pirsgirêkên ku heyîn ew jî hemû ji ber ku ew xalên rêkeftinan nehatine bicîkirin û divê ev xalên rêkeftinan werine bicîkirin. Newal Xan gelek cara nava ragihandinê de kesatiyên siyasî, serkirdeyên siyasî Piraşkawane behsa karîzma Serok Barzanî nakin. Def def me bixwe yanê bi eşkere ez bêjim Serok Barzanî serkirde ye şoreşger e xwe dibêjit ez pêşmerge me yanê weke xwe dite niyasîn. Lê li dîv şiroveya we ya siyasî ji bo serkirdeyên siyasiyên Iraqê eva dilê wana da wana bi xwe çi pênaseyek ji bo Serok Barzanî heye bi taybetî jî li dema ku karîgeriya wî ya rastewxwe ya li ser erd bînin ji bo çareserkirina pirsgirêkan. يعني بتصوري انه لا يحتاج الزعيم مسعود البرزاني Serok Barzanî ne pêwîstiya wî bi bo yekê nîne ku yek bêje ka çawa ye ji ber ku her kes dizane Serok Barzanî rêberekî şareza ye li ser astê serkirdayên siyasiyên li ser Iraqê re derbas bûyîn. Kes weke Serok Barzanî bi wê dîroka mezin nîne ew qonax Iraq dê re derbas bûyî. Serok Barzanî beşek bûn beşek bû di wan qonaxan de. Ez bawerim ku hemû şiyanin îro hewlên Serok Barzanî ku niha dike hemû cihê spasiyê ne. Ew berjewendiya Êraqî li pêşiya her tiştî dimîne. Em dibêjin em dibêjin yekgirtin bi fermana bi fermanderê wê yekê û Serok Barzanî cihê spasiyê ev hewlên ku ew dike wê encamên baş li pey xwe bîne. Di rojên bê de wê ev yek xuya bibe. Tamam. Ez dawî pirser eger bi kurtî bersivam dî Newal Xan. Gele cara te gotin ji aliyê welatên yên navçeyê welatên Erebî Iraq bi tenê hatiye hiştin. Van destpêşxeriyên Serok Barzanî dê çi dergeh bête vekirin welatên cîranên Iraqê welatên taybetî jî Rojhilata Naverast bên destê Iraqê bigirin ku bikefte ser pê. يعني بتصوري انه من خلال الاجتماع Ez bawerim di civînên îro de me dîtin digel balyozên welatên Erebî ez bawerim wê yekgirtina Iraqê bihêz bike û ev yek di seredana Serok Barzanî de diyar bû. Seredan gelek nameyan li xwe digire ji bo aliyên navxwe, aliyên derve û aliyên navdewletî. Di vê qonaxa niha de ku gelek astengî û gelek alozî li cîhanê hene, ew hevdîtinên ku Serok Barzanî digel aliyên cuda yên Iraqî kirîn û girîngiya ku dayîn dosyên herêmî û germ û yên ku dibe ku Iraq bigihînin aliyekî ku nabe were kişandin ji bo aloziyan. Ev yek wê peywendiyên bihêz navbera Bexda û dewletên Erebî nîşan bide. Her wiha doza Kurdî jî nîşan dide û astê peywendiyên di navbera Herêma Kurdistanê û Bexdayê de nîşan dide. Ev seredan vê yekê nîşan dide ku gelek Guhertinên ciyosiyasî hene ku cîhan tê re derbas dibe û navçe tê re derbas dibe. Ev seredana Serok Barzanî wê yekê nîşan dide ku divê Êraq yekgirtî be û Herêma Kurdistanê Herêma Kurdistanê jî bi serkirdatiya Serok Barzanî di vê qonaxê de roleka wî ya mezin heye. Gelek spas Newal Mûsewî şirovekara siyasî ji Bexdayê payeke rastexwe ên gel me dabû. Spas bi we.